Li bajarê Qamişlo roja duşemê 21 ê meha deha 2013 civîna Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Hola Kongira hat lidarxistin û berdewam kir ta roja di û di destpêkê de bîstikek bêdeng hat rawestandin li ser giyanê pakrewanê Kurd û Kurdistan û pakrewanê şoreşa Sûrî. Ev civîn hat lidarxistin ta ku 11 kesa ji endamê encûmenê hilbijêrin ji bo şanda ku tevlî hevpeymana niştimaniya Sûrî bibe. Û di vî derbarî de me çend dîtin kirin bi hin endamê encûmenê re wiha ji arkê re gotin. Me biryar da em tevlî îtîlafê bibin, îstikmal. Me gotiye 11 awahê erê nekiriye. Eger erê kirin cihgirtin û me cîgerê serokê îtîlafê jî hilbijart û îro jî hinek biryarê dîtirê jî me standin bi aliyê xwe kirina encûmenê û perê encûmenê nêzîk hinek civatê emanê ji wê çêbin. Ev tê piştî wextekî jî gotin karê encûmenê sekiniye. Ez bi hêvî me rojê tê biryara ku kongrê siya jî em tev yek nerînê û yek îtîfaqê em yarin kongrê siya. Ji aliyê din ve jî em baş sekinîn li ser rewşa îstikmala îcraatê îtîlafê. Me tekîd kir ku em li gor biryara civîna 6 û 7 Eylûlê îcraat îstikmal bikin. Mesela derbasbûna îtîlafê û muarada Sûrî me biryar dayî li ser ew beşê rêxistinê me 11 kesê xwe destnîşan kirine. Yek ji bo cêgirê serokê îtîlafê, du jî ji bo heya siyasî, heşt jî ji bo heya fire, desteya fire ya bo îtîlafê. Wê danûstandin navbêna me û îtîlafê de çêbe ji bo cêbicêkirina vî karê her me yê xwe jê re amade kirî. Ya dî me biryar dayî ji bo Kongreyê Niştimanî Kurdî yê sêyemîn ku bên darxistin destpêka meha 12 da dest pê bibe. Me yê komîtê wê amade kirine, komîta ji bo rêveberiya kongir û amadekirina bo pêdawîstiyên kongir. Me herwesa komîtekê jî çêkiriye ji bo nêrîna siyasî ya Encûmenê Niştimanî Kurdî erd bikin ser kongir jî ev biryarê he. Wekî dî jî gelek biryar û karûbarên hundirê encûmenê bi xwe ji bo karê rêvebirinê, wezê malî, wezê tanzîmî û bîcanê wê komîtê wê me yê kar kirîne û serkeftî bû civîna me derbas bû. Spas. Îro hilbijartina 11 endamê Encûmena Niştimaniya Kurdî hat kirin ji bo şanda û tevlî hevpeymana Sûrî bikin. Ji Hola Kongira, ji bo bernama Ark, Candar Şernexî, Qamişlo.